Bu'sîne û em ne ku re bu'sîne. Der bi derî bi heyata xwe emrê min heft sal bê hatime kemiya baran kirin du cara û enfal kirin. Ev ev ez daxwazê li cenabê Serok Mesûd Barzanî dikem evan girtiya azad biket. Çi tawanek nîne. Min xwe li sala 95ê partî me û ta evrûke hîç hîç min daxwaziyek nekiriye. Ne mûçe, ne meaş, ka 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 yanî heker min min ta daxwazek kir ez tawanbar im. Diyar e par roja em enfal kirî û tawan Derbider bî û çend kemiya baran kirî em tawanbar bîn wê rojê babê me tawanbar e ne evro em tawanbarîn. Em daxwazê em eger em caş bayn evro ke hezaran reîs eşîr reîs axa û hemî dal ser xet bin bû me da xudan koç ku telar bîn. Evro ke evro ke bi rastî cihê daxê ye cihê daxê ye em şermizarî zanîn vê şûlê em pêşmergey ne û em dirêxiyê jî nakeyn. Û em Kurd în û em şerefmend în û em her mî jî îdam bibîn bo me çi mişkîlek tê de nîne. Em serbilind în bi girtinê, em serbilind în bi kuştinê, em serbilind în bi îdamê. Çunkî dîroka me dîrokeka paqij e. Eger kesek jî li paş xwe re bêjîtin wenîne bila bêtin ev e em, ev e ew û dê di gelekî rînîn. Ka em kurecaşîn, ka em bu'sîne, ka em ajawegêrîn. Em em hîç rengekê, hîç rengekê teheddayê li dîroka xwe nakein. Teheddayê em şerm serbilindîm dîroka xwe, em serbilindîm derberê deriya xwe, em serbilindîm enfal û kemiya baran û ta dihî dihî ez ez yê dorpêçkirî bîm em lê heşt saliye de li Beherkê rojekê ji roja jî ez ez yê çaverê nekirî nebîm ku dê saxî mînîn. Ne ez Hezaran xelkê wekî min evro evro sek hindek tometê dibê binema hindek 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 axiftinê dibê benda bêne tawan barkirin erê şoreş ka erê kurdayetî ka erê erê wîjdan ka erê mafê mirov ka erê bo min van hemiya diyar ken û ez supas xwedê digel hewe miya bî.